Polîtbüroya Partiya Naverrast a Kurdî li Sûriyeyê ku partiyeke ENKS'ê ye, bi seroketiya serokê wê Şelal Geddo li Şamê li gel dîplomatên bilind ên Sûrî û rêveberê Rêveberiya Karûbarên Amerîkî li Wezareta Derve Qotaybe Idlibî civiya. Di civînê de her du aliyan behsa hebûna dîrokî ya Kurdan ji destpêka damezrandina dewleta Sûriyê ve kirin, behsa rola wan di bihêzkirina bingehên dewletê de jî hate kirin. Di vê derbarê de Polîtbüroya wê partiyê tekezî li ser girîngiya çareserkirina pirsa adîlane ya Kurdî bi awayekî destûrî li Sûriyê hate kirin. Polîtbüroya Partiya Naverast tekezî li ser girîngiya pêşwazîkirina şanda Kurdî a hevbeşî kir. Şelal Geddo, Serokê Partiya Naverast a Kurdî li Sûriyê ji Şamê mîvanê min e. Kek Şelal xêr hatî. Ev di sê roj in gelekî behsa te tê kirin bi rastî. Di medyaya civakî de tu partiya te di nava encûmena Kurdî de cih digire. Bî encûmenê, bî şanda Kurdî, tu çûyî Şamê, tu hevdîtina li Şamê pêk tînî. Dixwazim destpêkê vê bizanibim kek Şelal, kê hûn dawetî Şamê kirin? Spas ji bo te û ji bo temaşevanê Rûdawê. Bi rastî em mêvanê hikûmeta Sûriyê ne. Em mêvanê Wezareta Xaricî ne. Em hatin hedefa me yekê ji vê hatinê em civata xwe yê mekteb siyasî li vê derê li paytexta Sûriyê çêkin ji ber ku paytexta me ye û welatê me ye. Hatina me vê derê jî ne ji bo ku em şerê Qesedê bikin ya em ê îdara xweser bikin ya em ê kesekî di bikin û hatina me ne ke wê wateyê dî jî ku derketinekê ji mesela konferansê Qamişlê ku em lê bûn em lê hazir bûn wekû hizb û em pabendê wê ew ê ne û me di hemû civatê xwe de jî tekezî kir ser ku hikûmeta Sûriyê vexwendinê binêre bişîne Ji bo wê şanda hewbeş gibê bi dewleta Sûriya taze re, bi deselatdaranê Sûriyayê taze re guftûgoyê bike li ser mafê gelê Kurd. Lê her wiha me ji war got jî bi mewdûiyet û bi eqlaniyet ji hemû kar ê gi me dîtin gi qediya Kurdî li Rojavayê Kurdistanê çênabe îxtîzal bibe di mesela Qesed de û di peymana dehê Adarê de gi di navbera Serokkomarê Sûriyê de û Serokê Qesedê de hatiye îmzekirin. Ew meseleyek e û ev meseleyekî dîtir e. Hela qediya Kurdî bêtir nûnerayetiya wêna şanda hawbeş dike. Baş e, ez ê ez ê wan em ê werin ser wan pirsên. Lê sebeb çi ye hikûmeta Sûrî te dawet dike û şanda Kurdî dawet nake? Yan jî ene kesê dawet nake? Ême em hatine ne ji bo xatirê ke em qediya Kurdî hel bikin ya bazara bikin ya ew bikin. Em wek xelkekî Sûriya, wek hizbek Sûrî em hatin dostê xwe bibînin ê gi berê di nava muaredê de me bi hevdor û 10-15 sala kar kirî ev yek. Gelek ji wa jî niha di hinek mefasilê wilo muhim de ne di hikûmeta Sûriyê de. Yek jê ev Quteyba Idlibî diplomasiyê muhim gi me îro li Wezareta Xariciyê em pêr kom bûn, yanî ew berê weko me ew jî endamê Îtîlafê bû, sefîrê me bû li Washingtonê û gelekî wek wîna hene yanî li hemû cihê muhim û girîng kar û îş dikin. Ewana me dîtin. Îro me hinek xelkê dî jî dîtin bi rastî. Me wezîrê rageyandina Sûriyê dî û me behsa vê xîtaba kerahê ye girî dijî Kurda de tê bikaranîn. Ev meselê ku pêkhatî îhane bûn li van tiştê ku xwepêşandanê ku demê dawî de li Sûriya çêbûn. Çawa wê wezaret karibe qawanîna teşrî bike, derxîne ku van tişta tecrîm bike û wan xelkê ku miletê me îhane kirine wan muhasebe bikin. Nerînê me wa gelekî mutetabik bûn li ser vê meselê û gotin em ne bi vê ewê re ne. Me wezîrê perwerde jî dî û behsa zimanê kurdî li medarisa Bi dan ma da zimanê kurdî bi şêweyekî resmî û ma got jî me tekezî kir ku nabe gi zimanê kurdî bê wesifkirin gi zimanekî biyanî ye. Di biryara Wezareta Perwerde de her wisa hatibû ez vê qey berî çendakî berî demekê me got zimanekî niştimanî yê zimanê kurdî û divê got bibe zimanekî resen reîsî li deverê ku kurd lê piranî ne, deverê ku kurd lê hene. Baş, baş. Tiştê ku me kirî yanî îro çend roj tiştê ku me dî bi rastî deselatdaranê Sûriya Heta hedekî mezin ê ji me fêm dikin û ê ji Kurdan fêm bikin. Ez bi belkî demê pêş ê me her kesek me dî me ji war tekezî kir jî ser ehemiyeta vexwendina şanda hawbeş Baş. Tiştekî din ez dixwazim bizanibim. Lê me guhdar dikirin û tecawub dikirin ser mafê gelê Kurd jî ê qewmî. Baş e. Xebera ene kesê ji çûna te ji bo Şamê hebû? Kekê Dilbixwîn di destûra ENKSê di nîzama wê asasî de ti bend tune ye gi hizbek here deverekê here welatekî here izna xwe ji encûmenê bixwaze. Ême weko Partiya Naverastî Kurd di Sûriya berî çend mehekî em çûn çar welatê zilhêz û me wezaretê dereve wa welata teva dîtin weko Fransa, weko Brîtanya, weko Elmanya û weko Holenda. Me izin ji ENKSê wernegirt û ENKSê ji me re negot çima hûn çûne. Ê baş e sebeb çi ye? Em li ENKSê nebûne partiyek. Aha, baş e hû sebeb çi ye? Tiştên hewbeş di nav me hene lê em her partiyekê em ciyawaz in. Baş ê sebeb çi ye hûn li benda çûna şanda Kurdî neman? Hema we lê xist hûn çûne Şamê. Ez dibê belkî kekê Dilbixwîn sual bi şêweyekî dibe. Gerek ji partiyên din bê pirsîn bê çima ew jî nayên Şamê. Ema şandeke deqakê kek. Mel'eba hemû kesê. Baş e ema Şam mel'eba hemû kesê. Meclisên Emin her 15 dewletê. Baş. Lê lê ez dixwazim vê bizanim kek. Ema hûn tê temam bikî. Hûn di nava ene kesê de ne. Îro Meclisên Emin Dewlî 15 welatê xwe li Şamê bûn. Lê hûn di nava ene kesê de ne. Kurdan hemû bi hev re şandek ava kirin. Hemû Kurd li benda. Ene kesêkekê dil bixwîn belê. Yanî mebesta min çi bû? Çima hûn li benda yanî te çima ecele kir kek Şelal? Çima tu li benda şanda Kurdî nemayî? Şanda Kurdî êdî nûnertiya Kurdan dike. Ez dibê belkî Kekê Dilbixwîn ez dibê Kekê Dilbixwîn em nehatin nûneretiya miletê Kurd dikin li vê derê û ez dibê belkî me ecele nekir em gelekî texîr bûne. Yanî rejîma Sûriye ji berî salekê dirûxiyayê gerek em bi hêz bi qewet em bihatana Şam. Li bîra min li sala 2003 li Herêma Kurdistana Iraqê bûm wextê ku rejîma Seddam rûxiya. Roja ku rûxiya bû roja dîtir Kurd li Silêmaniyê û li Hewlêrê li Duhokê niman. Hêzên siyasî. Pêşmerge, nîviskar, rîcaldîn, rewşenbîr hemû çûn Bexdadê. Ji ber ku zanîbûn qenaeta wa wa bû ku wê Iraqa taze ji Bexdayê bê avekirin. Ê me kî ji me bê Şamê wek Kompartî ene kesê em nabin bedîlê şanda hawbeş a gor konferansê Qamişlo hatî avakirin ev yek. A di dua kî ji me bê jî em ê nebên şerê partiyên di bikin yan bên şerê Rêveberiya Xweser bikin ya me şerê Qesedê bikin. Bê guman ejendatê me ne ev in. Û wextê em tên jî kes ji me, me bi xwe weko şanda em mekteba me yî siyasî gem hatin me xeldî me dawa menasiba li kesekî nekiriye. Me nerînê xwe, dîroka miletê Kurd, rola miletê Kurd di avabûna Sûriya de, me ji war şirove dikir ji zemanê Selahedîn Eyûbî de ku Qudis azad kir heta roja îro. Xelk kêfxweş dibûn bi wê felsefa ku me ji warê şerh dikir. Ez dê belkî ev felsefe mero bê Sûriya şerh bike, tiştekî baş û fêdê li qediya kurdî dike û li miletê kurd dike. Dostên me jî kekê Dilbixwîn bi şev û roj dibêjin yanî wekû Hikûmeta Herêma Kurdistanê, cenabê Serokê Herêmê Nêçîrvan Barzanî eşkere carekê di dua de ragihandin digotiye ku divê kurd li Sûriya hebûna wa li Şamê hebe. Lê hatina me, partiya me, berî me çend partiyê dijî hatin. Serokê ENKS'ê jî berî demekê li vir bû. Aha, yanî yek bi yek her partiyek biçe Şamê li gel hinek aliyên Şamê dest bi dan û standinan bike, tu dibêjî zerarê nagihîne hebûna Kurdan li wê derê û çûna şanda Kurdî ji bo Şamê? Ez dibê gelek partî berî me hatin û serkirdên partiyên dijî tir hatin û her wiha serokê ENKS'ê jî hat vê derê berî demekê. Lê kesî bazar li ser qediya kurdî nekir. Meselê bazara û hila mesela kurdî a qediya kurdî. Îşê şanda hawbeş e. Kî ji me bê vir behsa wê meselê nake. Lê nayê wê watê jî em hemû li malê xwe rûnên û em karekî li Şamê nekin. Şam paytexta me yo me berî niha got te nehişt ez temam bikim bibûre. Şam mel'eba reîsî a xelkê teva. Îro Meclis el Emin tev din mêvanê Şamê bûn. Tiştin mezin a li Şamê çêdibin. Partiyên Mesîhî ya weko Munezema Aşûrî doh em mêvanê wa bûn. Baregayek gewre li Şamê çêkirine ava kirine ji bo gibên lîska siyasî li Şamê bikin. A dîtir terefê di kekê Dilbixwîn yanî zêdî 4-5 baregeyê wa li Şamê hene. Çima wextê ku partiyên enekesê tên ew wisa dibin trend û xelk şerê wa dikin? Çima kes behsa wan partiyê din a ke ê di nava îdara xweser de gel vê derê zêdî baregeya ku heye û kar û barê wa bi rastî li Şamê bi gelekî bi qewet e. Ê min ez dibînim û min dehê cara ser ragehandin gotiye ge hebûna Kurd li Şamê ji wisa bi qewettir bi wê gelekî baş e û Kurd ji wisa pê ve neexirin jî gelekî baş e. Baş e sebeb çi ye ke. Nava enekesê bên ne yanî xirqa nîzama asasî a daxilî enekesê dikin. Aha sebeb çi ye heta niha Şam pêşwaziya şanda Kurdî nake? Ev pirs bêtir ji Şam dibî yanî. Ema tu li Şamê bûyî kak tu li Şamê. Gelekî daw li wa kir. Çi cîhetê me dîtin me got Şamê kak kak Şelan. Ehemiyeta wê Çima mesela pêşwazî nake? Çima wê kengî pêşwaziya şanda Kurdî bike? Belê. Me tekezî kir çi kesek me ew dîtin ji hikûmeta Sûriyê gi derûriyê divê şanda hawbeş bê pêşwazîkirin û vexwendin bo here. Ew ê gi me dîtin ne muteşennicin ser vê meselê û bi taybetî Wezareta Derve gi îro serê vê sibê em bi war kom bûn li wextekî dûdirêj zêdî di saeta. Îradeyek li ba wan heye ku tewasul bi wan çêbibe di demê pêş de mumkin e şanda hawbeş vexwendinê ji bo wan bişînin. Hatina partiya nabe sedemê ku ew şanda hawbeş neyê. Şand wê kînga tefîl bibe divê em hemû bi hevdû re fişarê li hikûmeta Sûriya bikin ku wê şandê dawet bike û vexwendinê bo bişîne ji bo vê ku behsa mafê gelê Kurd. Baş e, tu dibêjî tu li gel berpirsên Wezareta Derve civiyaye. Şam amade ye çi mafî bide Kurdan kek Şelal? Ji le merkezî ne navendî re amade ye? Kesek me bi war guftûgo diyalog kir kekê Dilbixwîn yanî ev çend îro me sê wezaret dîtin me li gel her sêya mesela ne navendiyê munaqeşe kir. Ew wizaraê ku me dîtin ew bi xwe ne mu'terid bûn û gotin em jî weko we dixwazin ku nenavendî li Sûriya çêbibe. Kesek ji me dijminê nenavendiyê tune û her du gotin Serokkomarê Sûriya berî çend rojekî gotiye ku nenavendîk li Sûriya çêbibe bi hinek şert û şurûd ku meselê dîfa ê cêşê navendî bi merkezî be û meselê neqid û siyaseta derve wekî di em ê ne mu'terid bin ku Yanî nîzamekî nenavendî la merkezî li Sûriya pêşerojê dirust bibe. Lê her wiha tekez jî dikirin ku ev tiştana divê ku di perlemanê Sûriya bên îqrarkirin, di perleman de divê ku munaqeşe bê kirin ku di demê pêş de perleman wê tefîl bibe û mesela hilbijartina wê temam bûye ku perleman civat bibe van tişta hino hino îqrar bike. Her me ji tevar jî anî ziman kekê Dilbixwîn mesela cejna Newrozê ku çima di mersûmê teşrîî de Nehatiye tehdîdkirin gi Newroz jî cejnek niştimanî a pêkhatiyekî sereke Sûrî ye. Kesek me ji war gotin yanî ku em jî pê re ne Newroz naskirî ye li çarhawêrê dinyayê bi cejna Newrozê xelk îhtîfalê pê dikin, li Sûriya jî her wiha divê wa be û gotin jî ev Newroza bê û nêbiza nering bê wê hikûmeta Sûriya ji bo cejna Newrozê wê çi bike. Xelkê ku me dîtin nerînê wa îcabî li ser mafê gelê Kurd di bahweriya min de hatin ê wilo ê partiyên ENKS'ê bi taybetî ku dubare bibin û bên xelkê bibînin, xelkê ku li Kurda guhdar bikin, hino hino wê heşdek çê bibe di nav hikûmeta Sûrî de ku mimkun bibin alîgerê Kurda wê baştir be ku Kurd xayib bin û dengê Kurda bes here hevdû li bajarê wan li Qamişlo, li Kobanê û li Dêrikê û li Amûdê. Bi kurtî kak Şelal wê Wezîrê Derve yê Sûriyê Şîbanî û Serokê Sûriyê Şera pêşwaziya we bike? Wê we bibîne? Me nexwestî em Serokê Sûriya bibînin, Berêz Ehmedî Şera. Şanda me jî îro karê wê kotayî pê hat bi rastî yanî. Plana ku me danîbû me hemê cêbecî kir. Lê ê me ez weko şexis belkî ez bimînim li gel di hevalê dîtir li van dera li Şamê. Ev serê riba qirnê ez nehatim welatê xwe nehatim Sûriya. Ev cara yekê ji 25 sala digizgiyam Şamê mimkun em ji xwe çend rojekî de heftîk di bimînin û em ê jî hêdî hêdî ber û bi Hewlêrê dibên. Me bi rastî doz li wa kir ku em wezîrê derve bibînin lê wezîrê derve di vê serdema ha de Meşgûl e. Eger şanda me me mal vir dirêj kiriba, mimkun e me karîba wezîrê derve jî bidîta. Lê wek min got planê ku me ji xwe re danîbûn me tev cêbecî kirin. Me civata xwe yê mekteb siyasî li vir kir û me xelkek dî ê dostê xwe û me hêzên nîştimanî Sûrî dîtin û muhima me wek dê a ku me dabû pêşiya xwe. Fermî kak Şelal we bi fermî serî lê da ku hûn bibin partiyeke fermî li Sûrî? Yanî muracaet kir we ruxset stand? Yan hîn qanûna partiyan li Sûriyê tune ye? Ewa got zanî kekê dilbixwîn qanûna partiya hîn nake li Sûriya tune ye. Wextê ku qanûn derket kîja partiya Kurdî di baweriya min de ku qanûn şurûtê qanûnê tê hebin wê karibe bibe partiyek bi ruxset. Wê wextê em jî weko partiya naverastî Kurd û Sûriya bêguman wextê ku ew şert û merc Li ba me hebin em ê herin teqdîmî ruxsetê bikin. Mala te ava be. Gelekî spas Şelal Geddo Serokê Partiya Naverast ya Kurd li Sûriyê ji Şamê.